Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em wî geştinê fêkû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bînerên me ku nizanin ku êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan û boyekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çaw giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. El sêyê meha 12 anehiya Xwedê roja cîhaniya em bêjin xwedan pêtiviyên taybet e roja cîhanî ev li seranserî cîhanî rojek bo xwedan pêtiviyên taybet hatiye danan ku dibîte sê meha 12 ew sê meha 12 jî dikevîte roja şembî wek wê nizanin ku roja şembî jî da êvara badînanet wê rojê da nahête pêşkêşkirin rojên şembî û xutbe lewma em evrûke me fer dît ku em du berêzan mêvhankên ku em li ser jîn û jiyara xwedan pêtiviyên taybet baxivîn ew jî xanima hêja Xabûr Mihemed Elî seroka êketiya nabîna û kêmbîna leqê dihûkê û herwastakekê zor hêja kak Ziyad Bacilûrî serokê rêkxirawa zîk û ya xwedan pêtiviyên taybet. Babetê me evrûke ane ya xwedê dêş destpêkê ku wekî me gotî dê diyar bû yanî dê ser jîn û jiyara xwedan pêtiviyên taybet bît. Jiyana wa çawa ye, çawa rêk bû hatiye xweşkirin ku ew ji wek ku hemî kesên diyên asayî xwe di vî civakî de bînin. Civak çawa temaşeyî va mirov diket erê bi dilekî rehm yan jî bi dilekî kesanên zor normal temaşeyî wa diketin. Hikûmeta herêmê çawa rêk bo xweş kiriye ku ev kese dahênanê bikin û dema dahênan jî hebîtin berdewamî vê dahênanê bêtidan bibine kesên em bêjin yên giring û diyaret nava civakî de. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel van herdu berêza hêne giftûgûkirin hînên hêja jî şêm rêwan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hebîtin digihîte berêza. Hîn herdu berêz gelek xêr hatin ser sera serçava evrû bû êvara badîna. Spas. Xabûr xan gelek xêr hatî. Memnun, spas. Zor zor spas. Xabûr xan em dê cenabê te dest pê kîn. Em behsê hindê bikin ku roja cîhaniya xwedan pêtiviyên taybet ku dibîte sêyê meha 12 roja şembî. Hîn tu nabînî ev roje tenê bo hindê dane ku hîn bêne bîra me yan jî viya bît herdem hîn li bîra me bin. Bo çi ev roje dane? Bo çi rojek? Axir eva kesa pêdivî bi rojekê ye yan pêdivî bi hindê ku berdewam ev kese li bîra civakî xirekî bin. Pêşekî ez spasê we dikim. Destxweşiyê li we dikim. Bo vê mêvandariyê. Zor spas. Ev roje ya danay rojeka yani ya taybet e bo xudan pêdiviyê taybet yani rojane vê em li bîra ku dibêjin xelkê xwe bîn bîra dezgehê hikûmî û yê hizbî û hemiya vê em bîra hemiya bîn û xasatan ev roje rojeka heku dibêjin wekî cejnekê ye bo me. Bo me xudan pêtiviyê taybet. Zor baş. Kak Ziyad, cenabê te çawa dibîn? Yani ferbû hemî rojê hîn li bîr ban yan jî pisyareka bi şêweyekî dî bikîn. Aya hîn li bîra dam û dezgeh û xelkê me ne hemî roja yan jî tenê evê rojê hîn têne ser hizir? Belê, her wek ku ya diyar ku ev roje li hemî cîhanê tê tesaxkirin berî ez biçime nav babet. Destpêkê ez rêz û silava bo pêşmergê qareman firêkem û xêzanên şehîda ku ev rûkemp vê êminahiyê bi saxîna wa û serê wan pêşmerga ev va rojê dixwe bi aramî digirin. Pêtivî hindê ye ku ev erke ku hikûmet yan hawlatî ka çawa serediyeriyê li gel me bikin tu rojekê de yan hemî rojên salê de. Dema carnama mafên mirovî netewên girtî derketî bo hemî mirovekî hate dirist kirin ku em jî êkin ji mirovên civakî. Yani em ne kêmtir bûn. Hêdî hêdî paşan sala 92 de ev rojeka taybet û hindek xalên taybet bo me hatine destnîşan kirin ku em wekû xudan pêtiviyên taybet wekû rojeka taybet me hebîtin. Lê Kurdistanê em dê behsê Kurdistanê bikin. Xudan pêtiviyên taybet ta radeyekî berîn ke gelek dîrêxistî bûn ji her tiştekê hikmetê û hetayê civakî lê bi xweşbextane ev piştî yasa 22 ya 2011 bû me derketî ta radekî neçûye diristayî neçûye barê cêbecêkirinê de belê hindek xal şwê bi dest me ketîne bû nimûne. Rêja damezrandinê ku hizir tê de hatiye kirin 5 sedê bîtin li kert li kertê hikmetê û yê taybet jî. Heta radeyek yani gelek taybet li saxlemiyê gelek rêveberiyên saxlemiyê an cihên saxlemiye çim yani em hevalê xwe lê dibînîn. Delî ve hêdî hêdî bo me hatê te vekirin. Belê ya giring û fer ew e em xwe pêş bêxîn. Kes nayê te mal destê min bigirit bêj te were ev e bo te bo nimûne filan kar yan filan mafê te. Eger em xwe hewl nedeyn mafê xwe bistînîn kes mafê xwe nade. Xabur Xan cenabê te behsê hindê kir ku fere hemî gava hîn li bîra civakî û dam û dezgehên hikûmetê û hizbê bin. Çawa hîn li bîra we bin yanî hema bîra xwe bîn te hewe we bîn te ser hizira xwe ku ev mirove jiyên heyn yan hindek erk ser milên van ciha pêdivîne vêt bû hewe biketin û ew erge çi ne ku vêtin bênekirin da hîn hizir ken ku hîn berdewamiyê li bîra wan e. Erk çi ne? Erk ew e yani yê hekû dibêjin xwendina xwe xilas kirbit teîn ken li hemî yani dezgeha yani nabîna û kêmbîna bêne teîn kirin û da ew bişên jiyara xwe pê birêve ben û bişên heyata wan heyateka berdewam bidenê. Wek vê gavê me teyn kulliyeyê xilas kirîn tirê niştîne. Mehedê xilas kirîn hemî tirê niştîne. Ev ev e erkeke ser hikûmetê û ser yanî millet hemî van kesa ew şên vana pê birêve ben. Zor baş. Tenê belku hindek hebin nexwandin Xabur Xan yanî nexwand bîtin. Wekî cenabê te dibêjît bila ewên xwandî bo cihekê bîn. Baş e ewê nexwandî vê gavê û cenabê te dibînîtin ku tu behsê xwandî bi tenê dikey. Ewê nexwandî vê çawa laen xwe lê bikene xudan. Mîn te malê ve wekî ku wextên berê dibîtin cenabê te jî gel vê reyê bîtin. Bît gelek xêzana heker kesek hebayê kêm endam her nedgûte xelkekê. Nedgûte der û cîrana. Ew ê ku nexwandî mîn te li mal ve bête piştguh avêtin yan vêtin çawa rêk bûye xwandî heye wesal rêka bigerin ka ev mirovê dijî dê xwe di kîj cihê jiyanê de bînîtin. Ew jî çi rêk rêkê teyn. Vê gavê hek dibêjin memele bêne vekirin bo wana ew bêne di karî de evê nexwandeva wek vê gavê memele heya mirabbê ya hey gelek tiştê teyn yanî pêm şên van tişta bi wana vekin ew çinet nav van kara de. Zor baş. Rêja 5 sedê ewa hikûmetê bo hewe danay ku xudan pêdiviyên taybet bi giştî Xabur Xan tu dibînî edalete gel hewe kirî û diriste 5 sedê têra hewe heye yan viya ba ev rêje pitir baye çunku cenabê te dibêjîtin kulîje peymangeh yên xilas kirîn evrûkeyel malên xwe rûniştîne xarê rêja 5 sedê غدر li hewe kiriye yan ev e heqê heweyê durustahî bû. Ev e heqê me yê durustahî bû. Belê. Yani kabila ew jî hema birêve çûba me hekû dibêjin çi dî nedibiya. Belê. Kak Ziyad heqê wê yê durustahî bû 5 sedê yan hewe pitir diviya. Her çende bîtin mirov siruştê xwe de her hêş heş hindê ket hêşta. Hêşta hebît. Hêşta. Mirov siruştê xwe de heş ev yek ji hezawiye hêşta. Têrbûn nîne vêca ev yek ji heza me ye ku min berînke jî gotî em hez dikin yanî şîna ez çima rêveberiyekê hevalekê xwe bînim ez hez dikim ez çara lê bînim. Çi bo çi ew pitir nêzîkî wan êş û azarên min e ew pitir dizanîtin ka ew astengê cîngehiye wê tu wê rêveberiyê de dikevine rêka min de çi ne. Lewma em pitir daxwaz dikin zêdetir jî bêne damezrandin. Belê daxwaziyeka dî her rêka vêrê bernamê hewe û kenalê Badînan Soundgain hêvîdarên kertê taybet jî yani hewl bidetin yani rêka hikmetê ku li ser bête çespandin yan wekî îlzamiyek bîtin her kompaniyeka îcaza xwe nîdiket rêjekê bidete xudan pêtiviyên taybet li kertê taybet jî de kar Zor baş. Ev 5 sedê ku bo rêje bo hewa hatiye danan ya damezrandinê. Belê. Bîtin cenabê te weku serokê rêkxirawê Xabur Xan serokê êketiya nabîna û kêmbîna yanî heker gazindek hebî dihê te dev hewet bîtin li pilên heker ya êkê jî nebî duê û sêyê dihê te dev hewe. Gazinde yan dest xoşî wextê mirovî gotî gazinde beramber jî tiştekê dî hey keyf xoşî hey. Li van mirova tête kirin, gazinde lê tête kirin ku karê xwe dirust nayête, karê xwe dirust nekin. Yan jî destxweşî lê tête kirin ku kabrayeke kêm endam e yan em bêjin xwedan pêdiviyê taybet e, karê wî ji karê kesekê normal zor baştir e. Du, du boçûn xwedan pêdiviyên taybetî hey minet ne bi hikmetê bi kesî ne bi xwe berhemhêner e. Yanî ev xwe kar ket. Ya duê jî destxweşî û û spasî yan gazinde herdem bo komalên xwedan pêtiviyên taybet hatîne. Çimku ew hizir yan ew boçûn me nebûyne em gehîne xwedan pêtiviyên taybet ku tenê mûçe ew ê hikmet de te farîkariye ne mûçe. Em neşên navê bêjin mûçe çimkî ne mûçe harîkariya eva hikmet detin eve dê Wê vê feraxa jiyanê tijî ketin. Li vê rê erkê ser komela û rêkxirawên xwe dan pêtiviyên taybet yê yê şemiyê girîngtir ew e. Hewên hişyarkirinê bo bo xwe dan pêtiviyên taybet em vekeyn ku fêrkeyn kara yanî ev xwe berhemhêner bîtin. Yanî çavê min ev rûke bo nimûne dê behsê te kem ku ev çavê min destê te nebîtin ku serê heyvê dê tiştek ji te û xêzana te zêde ket ez birayê te me Tu bi deye eyalê min ku xwe pê bi xwe dan ket. Ev e nabîte cihê hindê ku xwe dan pêdiviyekê taybet bête bi xwe dan kirin. Vê te ne bi xwe berhemhêner bîtin. Zor baş. Xabûr Xan, gazinde bo hewe têt sera wa kesêt em bêjîn xwe dan pêdiviyên taybet, taybet cenabê te seroka yeketiya nabîna û kêmbîna. Çimku ekîd ev kese vê gavê li dam û dezgahên hikûmetê kar dikin wekû fermanberekê her fermanberekî dî karê xwe diketin. Gazinde lê tête kirin sera lawaziya karê wana. Yan jî heman dem de dibît hindek kesê ji vana ew bin ku heqîqet mirov şanaziyê pê dibetin ku ev kese li cihekê wisa dewamê diketin karê xelkî bi rê ve bet. Destxweşî jî lê hatiye kirin. Bo karê karê yanî yê xudan pêdivî taybet yanî ew ji dil yanî karê xwe diket û hekû dibêjin rêveberê wan jî yanî destxweşî jî lê dikin gelek baş in. Li gel wan a. Zor baş e. Hewe çi kiriye bo pêşvebirina va kesên xwedan pêdiviyên taybet? Taybet em dê behsê texa wa keyn ewên ku cenabê te seroka êketiyê. Hewe çi bo wana kiriye? Hewe xol bo vekirîne? Hewe workshop bo danane? Hewe çi bo wa kiriye ku eve pitir giringiyê bidene xwe, pitir giringiyê bidene heta behreya ka xwe û behreya ku li defe bît ku wê behreyê pêş bêxin? Me Wana xolê divekirîn, xolêt îngilîziyê, xolêt kompûterî, xolêt karê destî, yê ku xola muzîkê. Yanî van fetra da me xola muzîkê vekir. Yanî deh roja da, deh roja da yanî yanî gelek û gelek derketin zîrek. Yê me yê nabîna. Û li gel hindê yê behremend jî e ku dibêjin me yê heyn di karê destî yanî hinde tişta çê dikin yanî di xîlalê heft roja de deh roja de ew jî gelek û gelek yanî tiştekê baş derêxistin. Zor baş. Em dê peywendiyekî wergirîn paşî dê vegerîn heve temamiya bernameyê. Elo kak Dilêr ez barê me digel me. Kak Dilêr êvar baş. Êvara we bi xêr û xweşî û bereket û rehmet bi canê birayê dil bil pê başî. Memnûnê te me kak Dilêr ser çavê min. Fermo bira. Xwedê te razî be serkeftin bû te û hemî karmenda bin birayê dil bil. Zor zor supas kak Dilêr. Fermo bira. Û ez xêra her du mêvanê te dikim. Zor zor supas. Û bi taybetî xwişka xwe ya ezîz Xaborê gelek xêra dinayê dikim. Se serê min. Fermo birayê min. Xwedê ji te razî be. Çend pirsyareke ji Ka xabor heye. Belê fermo. Belê e nisbet ew seroka nebînan e û kêmbînan e. Belê. Belê pirsyara min bo vê xîşkê heye. Belê. Gelek kesê diheyn nebînin. Belê. Yanî wana wana êka hin wana êka hin nekiriye ku hevala êkê hin te êk. Yanî bo nimûne ez gelek kesa diniyasim yê ji wana Veqetiya yanî erê xwişka min ez hindê de nekiriye ku van kesa careka dî. Belê. Ya wazihe birayê Bilbil. Zor e wazihe. Belê û pirsyara min a duwê nisbet nisbet harîkariyê bînan mesela bi gavê kim harîkariya xudan pêtivî erê harîkariya xwe mesela bi geyînmekî harîkariyeke divê min divê bi geyînmekî ve yanî. dana kîrê bikim û Bel, yanî te divêt harîkariyekê pêşkêş keyî, te divêt bizanî ka dê gehîn ye kîrê wê harîkariyê. Çunku min divêt ez hez bikim harîkariya van vê taxê bikim. Yani dê quweta û imkaniyatê dixwe. Zor can e. Ka min divêt ev harîkariya bi te destê xwe dan pêtiviyê taybet ka seredana bikim û dê Zor baş e. wan bînim ku ez şêm Zor baş. Harîkariyê li wan bikim û dubare sêbare dibî me bi xêra bi namê vanê Zor xwe zor bikim û spas. Serçavê min kak Dilêr memnûnê te me. Kak Dilêr pirsyarekî ket heqîqet cihê ser rawistanê ye Xabûr xan. Yanî bîjtin em kesat niyasîn ku berî nûke em bêjîn et gel hewe bûyne di nava vê yeketiyê de bûyne heval û dost û biraderên hewe bûyne. Lê vê gavê bi egerekê ji egera veqetiyan navbeyna we û hewe wana û hewe de çêbûye. Hîn dê çi ken ku careka dî kombûn vehebîtin yanî hîn gelêk rîn nexarê hevalê nî berdewam bîtin hîn xûl ê ku du bikene xudan çimku kak Ziyadî jî behs kir yanî berî vê gavê bîtin hîn wextê gelê ku du rîn nexarê hîn pitir id ê ku du digehin ku kesekê dî id gel hewa bi rîn te xarê yanî heta dibîtin kesekê dî wextê gel hewa bi rîn te xarê diristahî di we negehît çimku êşa hewe ew nizanît ew tinê hosayê werdigirît. Bes êkê ku êşa hewe bizanît ekî dê pitir mirov tê geyît û dê şêtin pitir em bêjîn hevalin yê digel hebîtin. Heval hebûyne ku ji hewe dîr kevin heta vê gavê? Hevalê teyn yanî ku bijin ji me veqetyayn ew jî ye ku bijin ser vê wez'îye û ber hindê veqetyên û ew çiyên yanî ku bijin dergehêt me bên biqutin û bêne def me li êketiyê Ka wan çi yanî heye bila bêjin û em misteedîn. Em tarîkarîn yanî bi wan a em ka wan çi xizmet vêt wan çi. Hîn dîvçûnê nakin ka ev hevala bo çî dîr kevtin Xabûr Xan yanî. Bîtin hevalekî hewe, biraderekî hewe, xwîşkeke ji xwîşkên nabîne yanî dîr kevît. Hîn nasehkenê ka ev e kî ve çû, maye, miriye, mişkîle, kêşek bo çêbûwe. Hindekî tayîn heke dibêjin di veqetiyên ji egerê heke dibêjin Belê. Belê. Wana pitir divên yanî di sewara wan bîn û biben tiştê wisa wana pitir divê yanî û vê gavê jî heke dibêjin berî nûke jî min got harîkarî ya bi zehmet ketî. Eh. Hikûmet harîkariyê naket? Me berî hingê me nefiriya xwe hebû, nefiriya me jî pa bi gavê hek hîn zanin hemî tiştê rast yayn û em heftiyê carekê em ê çîne dewamê ji ber vî egerî. Zor baş e. Kak Dilêr behsê hindê diketin vêt harîkariyekê pêşkêşî ya biket ku harîkariyeke ka wî çawa pê çêdibîtin. Bîştin ez bême kîrê, bînme kîrê vê harîkariyê ku ev harîkariye bigehîte yên kesanên em bêjîn nabîna. Ew dê êt ête ê ketiya nabîna û kêm bîna dê li wê dirkê ka wî çi harîkarî heye. El dihokê. El dihokê ew jî ya li dewra gelî. Belê hewe leqê dixwe nînin Xabûr Xan yanî Zaxwe, Akrê, Amêdiye. Ne, ne me ew leq nînin. Hîn çawa digehin eva kesa evên dîrî hewe nimûne Zaxwe, êkê dî Şêla Dizê, êkê dî Akrê ye, êkê dî em bêjîn em bêjîn deverên Veqetiyayên ser parêzgeha Dihokê ve hîn çawa digehine va? Hewe haydarî va mirova heye ku li va ciha jî hene? Belê e. Me reqem û ku tên forma xwe da digirin. Me formeke heye ya zanyariyê. Melûmata xwe re em jî weldigirîn. Ew jî reqemê telefonê wan, enwanê wan ê kamil xirê li dev me heye. Di zêdebûnê de ne ev kese yan ev kese di rêjeyekê de rawestiyayne? Ne, zêde dibin. Roj bi rojê jî zêde dibin. Zor baş e. Kak Ziyad, birader behsê hindê diket yanî heval li veqetiyanê kak Dilêr. Ez nabêjime te ku hevalên hewe veqetiyane lê hewe wekû rêkxiraw hîn çawa haydarî rewşa jîn û jiyara hevalê xwe bin. Wekî ku me berî vê gavê got yanî bît hindek mala de hebît nevêt kesek bizanîtin ku êk ji mala we xwedan pêdiviyên taybet e. Bît heta der û cîran yan mirovê we jî zî bi zî nezanin. Hewe hay li vî tiştî heye ku hîn bizanin ka xwedan pêdiviyên taybet li kîrê heye û jîn û jiyara wî çawa bi rê ve diçîn. Belê, me gelek cara agehş jîn û jiyara hevalê xwe heye yê xwedan pêdiviyên taybet lê ji ber cara Xaborxanê gotî harîkarî dîfastê pêdivî nîne. Yani çi harîkariya kasayî ne ez bişêm gazindekê bigehînim. Gazindê dê gehînin Dê bo nimûne bêjin mûçe heye. Ev e lijna tibbî ya hatiye danan û dê dîvçûnê ket. Û me di ser hindê jî re gelek heval yanî. Mihtac bûyne û berîn ke me dengê wa gihandiye kesê dewlemend rastî xelkê Dihokê gelek dilekê vekirî hebûye. Hindî min xwe hewce kiriye wekû ziyad min kesê yanî negotiye me ne. Herî kildî pê çêbûna xwe. Çimku eger ez bêm daxwazê şêkî bikem bêjimê bo nimûne hinde parey qet'î kem çêbîtin wê gavê ew wî parey şikekê bet yan nedet. Bes eger dîv şiyanê tî bitin dê harîkar û harîkariya saxlemî jî yanî xudan pêtiviyên taybet li Duhokê cihê taybet ye hene yanî gelek ji layê saxlemiyê ve Duhok gelek harîkar e. Zor baş. Em dê vê peywendî wergîn û vegerine ve timamiyê. Kak Kardox êvar baş. Êvar baş, êvara we baş Kay Gulbel. Serçavêd min, si serê min. Kay Gulbel bi rastî teverê te cihê xwe dane. Zor spas bira. Û ya êkê jî sebaretê me dama xwedan pêwîstiyê taybet bi rastî qurbaniyê êkê yê yê mujtemeyî ne rastî. Belê. Û ya duê em sehkînê xwedan pêdiviyê taybet karê di xwe de serketî ne û cidî jiyanê dike. Em bi rastî hera diga vê daîrekê mirovekî kem endam li vêrê şolê xwe bi duristahî bi rêve bibin. Belê. Bawer ke wesa çalak in yanî heger ew şî êkê saxlemtir pitir şolê xwe çalak dikin. Çiku em dibînin ciha em dibînin erda me yê gulê bî. Bawerek baweriya bi jiyanê heye yanî. Belê. Bes kak Kardo, pisyar. Çavdêriyeka cidî, çaveke rontir, fikreka vekirîtir, li vana bihêzerê to vana bibînit, deşolê taybet bi vana. Kak Kardox, ez pisyarekê ji te bikem. Cihê esef hene yanî heta 150 hezar, sê hêva carekê, çar hêva carekê bi rastî vanê. Mirov xwe dêne cihê wan a, ka tu çawa mirov şit îdara xwe kir. Belê kak Kardox, pisyarekê ji te bikem hevalê birêz. Pisyarekê ji te bikem Seyda, te haş min heye? Belê. Kê we kiriye ku ev kese bibine qurbaniyên êkê yên civakî? Hikûmetê we kiriye yan civakî bi xwe jî bi çavekê dî temaşeyî va mirova diket ku ev kese bibine qurbaniyên êkê? Bawer ke, bawer ke Seyda eva eva tu cihê xwe dane. Em ke mujtemeyê me jî Belê. Mujtemeyê me jî çavekî kêm bi neseket xudan pêdisiyê taybet. Mesela her Wekî dibêjin Kurdî nîn em Kurdî dibêjin mehkema xwe bike ku lavê xwe bike. Baş e ez cihê vî kesî va ma. Ez ê çawa jiyana xwe bi rê ve bim. Bo çi çavekê kêm ez tehkem vî vana. Belê. Em hêvî dikin hikmeta me bi cidî ser vana bisekinit û em memnûnî te bernameyê te. Zor zor spas memnûnî te me. Zor zor spas. Kak Ziyad, kak Kardox ez dibêjim destê xwe dan te ser xalekê dibîtin gelek ji civakî behs lê bikin û hîn jî bi xwe di vê xalê de em bijîn rojane dibînin. Civak gelek e. Belê belê. Bêjtin qurbanên êkê yê di nava komelgehê me de, di nava jîn û jiyara me ya rojane de hîn in. Xwedan pêdiviyên taybet in. Belê. Boçî hîn qurbanên êkê ne? Boçî ya. Vanê em ser ve dibêjîn em gelek heşewe dikeyn. Rast e, ser ve bi çavê nazdariyê berê xwe didene me. Belê. Nazdarî dibîte yek şireka ku qurbanî bête dan. Çunke wextê êk gelek hate nazdarkirin heta di xêzanê jî de yanî ca xas vê bîrkolayê û tisanî hind dumayê dest nexweş dibin bîte eziyetek bo malê bo cîrana jî. Ji bilî wî bîrkolî ke boçî hîn bû meselen xwedan pêdiviyên taybet boçî bûye em bêjîn qurbanê êkê di nava civakî de keseke dibîtin hind em bêjîn nizba wî ya mezin jî nebît bes bûye qurbanî yê civakî. Ya êkê rewşenbîriya giştî pêtiviye Nava civakî de. Nava civakî de û paş ya êkê di nav hikûmetê de paş civakî de. Ev kesên çine cihên cihê kursiyê deselatê divêtin ewî xelfiyeka giştî hebîtin bizantin xudan pêtiviyên taybet ke yê dî ke yanî heta gelek cara tu wextê xwe de daçîne dev geleka de bînê bo nimûne hewên xînbexşînê bo telasîmyayê Çêdiba ne niyasîba telasîmya çi ye? Hewên xwînbexşînê bo çi bûwa? Yanî em da nêzîkî 20 deqa şerha telasîmya kein, şinîka da daxwaza xînê jê kein. Yanî vê car li vêrê ev e rolê ragihandinê jî gelekê lawaz e. Ragihandin divêtin rolê xwe baştir bibîntin, bi înana pêşçava şiyanên me ya divê ew astengê dikevine tirika me de ragihandin rolê xwe bibîntin. Ku xudan pêtiviyên taybet pêtivî bi filan kar ye yan ev e astangê wan e. Bo nimûne em ev rûkê hatîne mêvanê te bûn. Me ev axne gelek caran jê gotî. Heta ez û Sidxabor gihiştine studyoyê gelek asteng hebûn. Çend dereca em ê bi ser ketîn. Yanî rêk bo me nîne. Yanî gelek cara ez di ber avahiya re diçim ez bêjim ev avahiye bo me nîne. Yanî naçim ez çime di vî avahî ve. Wextê rêkek nebît kursîka xwedan pêtiviyên taybet pişte jor mena ew wê hesabê bo naket. Yanî fî sifir e. Eve li vêrê de eve hikmet vê rolê xwe bibîntin dema avahiyek, cadek tête avakirin bîrê li xwedan pêtiviyên taybet ket. Ha di vêrê de em bîne qurbaniyê têkê. Zor baş. Çi bîrê li me nekiriye bo nimûne bo kurta bala dê çite xwaringehek yani çi cihê dîne dê çît mexsela desta hinda bilind e nagehtê şerm ket yani an kursîk hinda bilind e ji mêzê Yani bîte cihê hindê ku em ji civakî bêne dîtin. Zor baş. Xabor Xan boçûna cenabê te çawa ye? Yanî hîn boçî bûyîne qurbanên êkî yên civakî? Em boçî bûne qurbanî bo civakî? Ew ez eger dikeme xêzan. Xêzan vê tê hekû dibêjin wisa bi çavekî kêm ne berix de tê. Çawa berix de te hekû dibêjin zarokê xwe yê dî yê yê sax yê saxlem bila pî çavî berix de te yê xudan pêtiviyê taybet û derfetê bide tê. Heke xêzanê derfet nedayê ma wdî çawa şêtê karekî ke ji derve. Vica esas xêzan e. Vit xêzan ya hekû dibêjin ya harî kar bid bi wan a. Ne veşêrit hekû dibêjin wî zarokê xwe wî kesî li xanî ve. Nehêlit bêt hema çi ne heke xwe hatiye silav kiriye mêvanê xwe bêt ew jî wekî wan silav ketê. Bêt ew jî keyfxweşiyê wekî wan gel wî mêvanî biket. Ev e meselen me behsê. Kak bi temîmeke ser axivina Stxaborê bi deme ger delîl hebîtin. Boçî şerm e di nav civakê me de xwedan pêtiviyekên taybet hebîtin. Ev e yek ji projên me ye ku em li ser kar dikeyn. Bi rêka mamostayên ayînî ku ez li gel berêz Rêveberê Ewqafa Duhokê jî axivtime, berêz Mela Cîhadî jî ku Dema êkî xudan pêtiviyekê taybet hebîtin, heta nav xelkê me de, nav civakê me de ku eve ev deybabê divî hindî hind xirab bûyne, Rebbil Alemînî eveyê dayê mesîbetek ku dal xwe bizivirît bo Xwedê. Vêca yek ji wan tiştê gelek gelek xelkî pêşerin kir, ha eve yek ji wan nuqta bû. Ji li vêrê em dê hewl deyn pirêka Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Duhokê jî ku ew herdem harîkarên me bûyne û Em ê li ber projeyekî li gel wa encam deyn mamostayên ayînî bîrê li hin dê neken û xelkê me hin tê negihetin ku bo nimûne kesekî zarokek bû eve sebebê wî xifs e. Xeletiya wî kirî. Xifs e, xezeb e yan gelek car aftin tatin Xwedê ebdê xwe bînt nizanim çiya bînt lewma baranê lê dibarin afnê tu sat ser me tatin vêca Li vêrê em dê bi wan mamostayêt ayînî hewl deyn bi rêka saxlemiya Duhokê ku şerha peydabûna van nexweşiya û xwedanpêtiviyên taybet bikin ka çawa ye, ka ji wîrasetê ça ji bo me tête Zor baş. Hewe ev pisyar hebû hewe herduka. Hewe çawa xwe gehandiye dam û dezgayên hikûmetê ku dema bînayetek tête çêkirin hîn berane çin bêjin ev avahiye bo min nîne. Hewe çawa xwe gihandiye dam û dezgayên hikûmetê ku dema cadeyek bête çêkirin, hewe jî cihê kursîka xwe yan gopalê xwe yan rêveçûna xwe hebîtin. Hewe çawa xwe gihandiye dam û dezgayên hikûmetê ku dema turumbêlek bête di nava bajêrî de, hizra hewe jî bête kirin, bilal sada êk ew turumbêle bît ku bêjin ev turumbêle bo wî kesî ewê xwedan pêdiviyên taybet dê li vêrê hêt û çîtin. Evan bersiva em dê li hewe wergirîn. Lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran, piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN rabûye bi daşkandineka mezin li ser bihayê trombêlên xwe. Ji cure Sankyong bi rêja 45 sedê. Ev ca vê der. derfetê ji xwe neke. Seredana kompanyayê bike û bibe xwedanê trombêleka SsangYong. Girintî û pişkinîna trombêlê bo maweyê du salan yan 100,000 kîlometr. Kompanya SsangYong Duhok Cada Barzan, Penzînxaneya Iraq Oil. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha dest xwe vebînî. Kompanya Aras. Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekî profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare bi şêweyê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li Aras firotina mekîneyên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bi spor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber nexweşxana Şîlan. Bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11 Kompanya Aras. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Belê kak Ziyad em dê cenabê te dest pê bikeyn. Hewa çawa xwe gihandiye dam û dezgahên hikûmetê ku hizira we bête kirin her projeyek, her karekî bête encamdan hizira hewe jî bête kirin. Madem 5 sedî bo hewe hate danan em bijîn nizba damezrandinê de boçî 5 sedê hizira we jî nehate kirin di van em bijîn xalên dî de. Avahiya da û cada da. Belê. Evet yasa me de heye. Yasa xudan pêtiviyên taybet de ya 22 jimare 22 sala 2011 derketî. Yasayê de heye ku eger avahiyek bête avakirin bîr li xudan pêtiviyên taybet biketin. Eger ne bête xiramekirin. Li vir ew xirame li dîf pêtivî nîne yanî sê milyone bo nimûne êkê avahiyekê heşt tebeq şeş tebeq ava ket yan metameka mezin cihekê mezin ava ket ew dibêj min min bo nimûne cihekê çêkirî wê xirab kiriye ve dê sê milyonê xwe dem. Li virê me hewl da em evî sizay hewl da tundtir bîtin yanî parekê zêdetir eger piştî pare jî tête sizadan Heta zîndan jî hebît. Axir dê boçî size hebît, boçî lijnê dîvçûnê nabin ku ev cihe ma dê her hêde çêkirin. Yanî boçî dê xwaringehekê siza dey bila bête vekirin bes bila çawa cihek çêkiriye cihê taybet bo xêzana bila cihek jî hebîtin mirov bizanît ku eve ciheke xwedan pêdiviyekê taybet hat dê jê çîte vêrê yanî boçî dê size hebît aslan bila dîvçûn hebît boçî hîn hewl naden ku lijne bêne çêkirin dîvçûn bên. Textîtê he ku danin. Belê belê. Ew textîtê danin vît êkî xudan pêtiviyê taybet. Digel bî. Gel lijna wan. Damianata bêjtê. Damianata bêjtê eve yê nabîne eve yê he ku dibijin yê dest û pê ye. Yê ser erebanê ye, yê kurta bala ye, evana qireka vêt ji bîr nekin. Ekîd wisa ba tu nabînî wisa hîndê boçî dîfindê em dê dîfindê çîn ku ev bête sizadan yan bête zîndankirin. Bila em dîfindê bikin ku çaksazî hebît. Êk digel bîtin. Me di vê rê de wekû kombonekê jî bû her ya wekî kombon jî bû lê di kombonê de diger rêveberên evê peywendîdar. Me daxwast kiriye ku lijneka taybetmend bête danan bi taybet li gel wan endazyar e ku endazyar kesê êkê ye ku ê sîcbar bîte di vê rê de. Ya duwê nav bajêrê jî de şarewanî ye. Me daxwazî gelekê digihandînê û hewla danana lijnekê jî ye hey ku dîvçûna avahiyên nî biketin. Zor baş. Xweşbextane ve me destkeftiyek jî hey. Cadên Dihokê Piştî me daxwaz kirî cenabê parêzgarê Duhokê gelekî harîkar bûye. Cade vê gavê cihê kursîkê çêkirî û kursîk şê pişte ser resîfî. Derbaz bîte rexê diyê cadê. Ew jî ya dirist Îlla êk wî derbaz ket. Yanî îlla ne wisa çênebûye ku îlla tu bi xwedê şêy derbaz bî. Kî kîşkê ji wan evê ser kursîkê ew bi xwedê derbaz bî. Were cade evê cade eva Barzan eva li vêrê. Mirov neşên derbas bin îlla tu vêtin bi derecê serkevî û pêt xwe ne dereca karebayî tu dê çawa xwedanê kursîkekî bî bo min derbas bî? Carê em behsê nav bazarî carê em şiyayn rêkekê bi xwe vekeyn ya muhîm ew e carê me rêkek vekir paşan hêdî hêdî dema avê extê berde hêdî hêdî ciwa xwe çêdiket piştingî deravê xwe berfireh kir. Hêviya xwe de îşallah îşallah ev jî hebît. Bes her daxwaziyeka me hebît ev kawdanên nikeyet Kurdistan tê de Rêgir e. Boye rêgir û boye bihane. Her gava te gotî carê zirûf neyê tindê ne em hopkey ne mesref nîne hemî daîre teqrîben em bêjine te sedê heke nebite Gelek 75 sadê kêm kiriye budcet wa masrafê. Em dê va peywendiya wergirîn. Elo êvar baş. Alo. Elo êvar baş mamosta Xoşewî. Bele. Fermo mamosta. Alo êvar awaz. Baştir se serê min fermo. Dest xoşewta ke di bernameyê te ew xêre binên van te berêz bikin. Memnûnê te me mamosta fermo. Zor spas. Sebaret wan kesên ew pêdiyê taybet. Belê. Nigret me welew mala serewîdine jî bes me qutabxaneyê de pênc kesê keyn. Belê. Êş wa êş wa qutabiyeta kiçe li polêsê yanî di erebanê de polêsê bineret. Belê. Taban ew şeve wa hay de ceşê wê de. Belê. Yê dî me dû sen gilêto yanî sê gilêto dixinin. Belê. Ê jî her êşa ya diliya yê dî jî dilê re bûye. Belê. Me şeşê sen. Belê. Û ne qutabxane de hin qutabxana mamostayê tek perwerde ew ê dî ev Belê. taybet ku va qutabiya pirê re bin. Belê. Hin dere va bikin û mutalaa bikin dî çiro bikin çi qutabxaneyê dî pê çi seredayê mala bikin û ev berî çend sal heye bes yanî li key yê kêmî de gelek. Belê. Û berî berî hefteyekê xweşhalî ve perwerde rojhelat. Belê. Ev pişta me qedemanê taban sebek temin kirî ser qutabxana. Belê. Amalekê dere me qutabiyê pêdiyê taybet qutabxana xwe da. Belê. Me yê dayê me bir dest me bire perwerdê. Belê. Ewa çend sene bi nimûne me pênc sene şeş sene qutabxanê da. Belê belê. Bes dîsa hev mamostayê perê taybet ne ola me nîne. Di me î teala wan pêdiyê mamostayê taybet perwerde taybet. Lezma ser û tevî tên de qutabxanê da. Zor baş. Wela hemî yani me mamoste da jê ders kirî qutabî jî taybet rojê şembî wextê xirbekirinê li nav direxana qutabxanê da. Em hemiya li derkên ku gelek çêvewir bûn qutabî Dest xoş mamoste. Ew ku ev ev ew gel defey masî defey. Zor baş e. Zor zor spas mamosta bo cenabê te peywendiyê. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş bira. Serçav. Bira pisyarekê min diviya bêjim carê bila hikmeta me qîmetek daba va kêm endama û Belê. xudan pêdiviyê taybet Belê. qîmet dabayê ratibê twa gelek bane da xelek jî çav lê ketin û da qedrê wa girît û da hatin û çûnê da û va avayiya da hemiya da da bi wana bi sanahî bîtin pê erdekî çûne jû ve hatin û çûnê pê bikin Ama Belê. bes ev e bû. Tu dibînî hikûmetê rêz lê negirtiye? Na wala rêz negirtiye. Heke rêz lê girt ba ratibê te wisa nebane, wisa perîşan nebûbane û wisa rezîl jî nedibane. Zor zor spas bo Çunku te. ev e ev e vê gelek qîmet qîmetê bidenê. Ratibê wa Belê. bilind ke da xelk jî çavê çav lê biketin. Da qedrek û qîmetekî bidenê û da şan jiyana xwe borîn da şan jiyanê bine serî û bi sanahî biba çunku tu yê kêm endam bî tu ewdî bî tu yê me'weq bî heyata bi zehmet sanahî nîne. Zor baş e. Zor zor spas bi te kak Hejar. Peywendiyek gel me bû. Kak Cemal êvar baş. Serçavên min kak Cemal. Êvar baş kek bi tu çawanî? Memnûnê te me zor zor spas e serê min. Gelek spas zor memnûn spas. Pisyar bû Xabûrê. Belê. Erê baş e ma heta kengî dê ketê çavdêrî û geşepêdana civakî dê şêtin xizmetê ket. Eger bêjitin xwarî kariyê dikin yan xizmet kiriye bila bên sekinê cihê taybet ku bi taybetî ku navîn û navîst û bîrkul û mengol û talasîmya îlfîca mêşkî û kêm endamên fîzyayî û şîfaziya hîmlofiya û îtozîm û kurtebala û vedkirî. Ji ber van egera egera em ê sehkênê tenê mûçê wan 160,000 e ya dê heta sed bi sedê jî ku êşa wan hebitin teqrîben 250,000 bû. Sêr jî hebe ye. Erê dê kengî evan îmtiyaza va ev hikûmet e 25 sal ku bêjin ev weke hikûmraniyê çûn kengî dê em xwedan pêtîvê taybet bê dê şên harîkariya wan ake. Pisyarek dî jî aresteyê mêvanê te Belkî ez bêjim ziyade ne? Belê belê belê. Belê. Gotî hindeka pêtivî nîne, ew ê pêtivî nînin bi zanîn kî ne. Rast e pêtivî em zanîn ku ew in ev ê dinika em hemî zanîn ku ev kom ev rêxiraw ê wan in. Belê boçî ew ev veqetiyana hindek kesan gotî ji civakî ye. Ez vê barê de me civak ne ji heta kengî civak dê şêtin xwe vekêşîtin van van kêm û kûskê got ev rêke Em hemî şaşê de bînîn û em berçav vedin. Memnûnê te mamosta zor zor spas. Mamosta Xoşevî êkeş rêveberên xwendingeha li parêzgeha Dihokê û mamostayekî zor berêz e. Heqet behsên dît ket ku wana jî şeş kes hene xwendkaran li xwendingeha wana û zor rêzê lê digirin û dibîn ku kesên çalak in jî. Ez berî wê me nava pisyarên hevala kirîn. Em dê behsê hindê keyîne di nava xwendingeha de Nava kertê perwerdê de çend rêk hatiye vekirin ku ev kese ji bilî kolîj û peymangeha ez barê me peymangeha Hîwa jî hatiye danan li Dihokê bo nabîna û kêm kêm bîna belê yanî eva kesên xwedan pêdiviyên taybet ji bilî we çimku dibît hindek kes negehin zarokên xwe bigehîne wî cihê yanî kertê perwerdê çend harîkar e digel hewe Xabûrxan ku ev kese xwendingehên nêzîkî malên we de xwendina xwe birêve bin. Me heke dibêjin harîkar in wek heke dibêjin perwerde. Mamostayên taybet bo hewe. Mamostayê taybet jî yê yanî harîkar in bo wana xwendina wana me yê nabîna û kêmbîna ev sala Yê texerruc bûyîn ji sefa nehê yê tewzî bûyîn ser medarisa. Me yê êka çûye î'dadiyê yê dî jî çûne me'hed îslamî. Neh telebe bûn ji def me yê texerruc bûyîn. Zor baş e. Û di baş in jî û di harîkar in ev e qirek gel wan a. Zor baş e. Kak Hejar behsê hindê diketin kak Ziyad bêjîtin hikûmetê qedrê hewe negirtiye. Bêjîtin heker qedrê hewe girt ba Ma da destê xwe dirêj kete mûçê hewe, mûçê ewil çaksazî ew bîtin ku mûçê hewe kêm biketin. Cenabê te çi dibêjît? Ez bêjim ev e hikmetê xwe ceriband çaksaziyê de. Berê Xwedayê kîş tûyî hemiya feqîrtir e dê çaksaziyê ji wî dest pê ket. Çaksazî ji Xwedan pê tiviyên taybet dest pê kir. Dît eger ev çaksaziya wa ser girt dê hewl den hêdî hêdî. Ev xwe gelek dez gelek wezaretên dî çak yanî gelek xirabtir e hey ewa nav Xwedan pê tiviyên taybet de hey. Lê ra nê kêmkirina ra ew harîkariyê nabite mûçe ne ne mûçe. Ev harîkariya dene Xwedan pê tiviyên taybet. Ez bêm ber hindê nediket ku ku bo nimûne 150,000 e vê gavê kiriye 90,000. Ê baş e te kiriye 90,000. Hewl bide heyvane bidê. Ew jî ne. Evca hikmetê cir'eta xwe nedikir çi wezaretê dî çaksaziyê biket tenê li ya me kir. Ev bû pêngaveka mezin ku madem cir'et kir li hewa ku cenabê te gotî çim ku em kesên hind bê desthilat û belkû em bêjîn di nava civakî de wisa dine qelem dan yanî ewilî wextê ku li hewa dest pê kirî bû pêngavek mezin ku xelkek jî çawa ku cenabê te dibêjît hikmetê hînê bi lawaz xelk jî heman rêje bide te hewa. Rast bijî xelkî jî ya hewlatî. Çunku hikûmetê li hewe dest pê kir ma xelk pa. Hewlatiya jî hewlatî jî wextê berê xwe detê ev kese kesekê bê bihayet hikûmetê de û çi rêza xwe nîne cihê xwe yê giring nîne dê çavê xêzanê jî daşkêt. Wextê bû nimûne ev rû ke xudan pêtiviyê taybet yê hey rêja wî eger sed sedê bîte eger ew hay çavdêrekî bo bigirin ya yan ji derve yan moçewiyê hind bîtin ku xêzanek pê bête birbirin kes şermê naket. Bilekis dê dê gelek cara şanazî ve bin xudan pêtiviyên taybetê hey kî heye xizmetayî biketin da rastiyek bûyî jî bête danin. Ev e şilayê moçeyê ve harîkarî çi bi renga nehatiye kirin. Yasa me jî di nav vê van arêşê di nikeyê di perleman û hikûmeta me tê de yasa me jî ya berz e bûyî nizanim. Xabûr Xan wextê hikûmetê mûçê hewe kêm kirî eve çi pêngavek bû hember hewe xudan pêtiviyên taybet hatê kirin. Yanî eve pêngavek bû ku bijî tin em ê şeyne hewe dê xwe li hewe ceribînin yan jî eve pêngavek bû ku biştê yasaya nava wezareta hewe da matirîn xelkî tey em dê li hewe dest pê keyin. Xeletî hemî erda heyî. Bes pitir hatin li gel me ceribandin. Boçî eger çi bû gel hewe ceriband? Gel me ceribandin gelekê teyn hema yê xwe danay nabînan ku dibêjin ne nabîna ye. Hema geleka ya çêkirî bê yanî nabînan bin. Madem hîmzan kes hene xwe dane nabîna Yan jî û derece ne nabîna boçî derece hewe dengê xwe bilind nekir? Boçî hewe derece hindeka ne sadi sadê dibû ne sadi sadê yanî vê tişt hemî erda ba ev ew diye hê ku dibêjin Tu dibînî eve eger yanî xelkî li vêrê jî xedre li hewe kir. Civakî li vêrê jî xedre li hewe kir. Kesekê nabîna nebî. Yanî çawa diçî te mûçeyekê tu bi navê nabînayekê bixwî. Kêm endamekê tu bi navê kêm endamê bixwî. Yanî çawa çawa xelk geşte vê hedê? Xelkî tu zanî hindî hind alem ya ya bêhêz bû ya feqîr bû rabûn we dikin. Vî şûlê dikin. Kak Ziyad xeletî ne ya hewe jî wextê ku kes hebin Wisa mezin bi xwe da nebît ku me jî mecbûr e pêdaçûnekê li kertî biket. Bîtin rêjeyeka zor ya xelkî ev kêmendam bi navê kêmendamiyê mûçeyî werbigrît. Hikûmet jî neçar bibît ew li kesê destê xwe dirêj ket hîn bin. Rast e, tu zanî bila mirov hinde tiştî bikete ser xwe jî. Destpêkê komela û rêkxirayên xwe dan pêtiviyên taybet li astê pêtivî newêriyan mayê xwe biryarên hikûmetê jî bikin. Ku her biryareka de ba her kesekî kiriba xudan pêtiviyên taybetan her lîsteka heba qet me ew dîvçûn nekir ka xelkê hemî rast e xudan pêtiviyên taybet e rast nîne kî ye ev e jî bo wê xeletiyê dizivirin ku hikûmeta me xelk hemî fêrî ratiba kiribû mûçey. Yanî herekê bi xwe pirêkekê mûçekî peyda ket. Yanî kes fêrî hindê nekiribû ku bi xwe kar biket. Yanî ev yek ji wan egera ye. Ya duyê jî karkirina hizba. Yanî van hizbê desthilatdar eva gelek çavxişandin û desthilat bûn. Yanî wextê tu şiya ba kes pirêka hizbê çiba çiya mûçeyekî bi xwe dirist ket. Navê xwe dan pêtiviyê taybet ba, navê pêşmergekê dêrî ba, bi navê her tiştekî ba evan hizba gelek delîve da bû da bi xwe denga kom ket. Yê şiya ba û ne şiya ba viya ba eger bijin di karî de şiya ba û ne şiya ba viya ba bi xwe ratibek çêkiriba da xwe bi xwe pê bi xwe dan ke. Xwe bijîtin min xwe mazmûn kiriye. E e. Xabûr xan wextekî ez bawerê me em bêjîn hewe çalakî encam dan. Taybet cenabê te êk ji wan em bêjîn kesa bû ku di nava çalakiyan de bû pêşangeh hebûn. Yên karên destî bû tiştên zor ciwan û serinçrakêş di nava em bêjîn hewe de hebûn. Vê gavê ev kare di berdewam in. Kesan hene vî karî bikin. Dest destê we em bêjîn destekê zêrîn bît. Rast e belku hindek dibêjin ev ê nabîne bes Rebbil Alemîn li cihekê dî. Tiştekê de ew jî ku destê we bîtin gelek kes nezanin wî karî bikin ew karên ku cenabê te encam did. Belê heta bi gavê jî em berdewam în çalakiya de. Me dê hegû dibêjin ev çalakiya her berdewam in û em ê pêşengeha vedikeyin û em ê xola vedikeyin bo endam xwe hêjta ew jî hegû dibêjin fêr bine van kar. Da ku dibêjin bi te berhemek bi wan şêm ne bazarî bê te firotin bi te dibêjin me dahat yek bi wan bid pê xwe pê bi xwedan ken û ma jî yanî bizanit eve yanî xwedan dahat yeke tîn te di malê de. Hewel bere ku li roja sêyê meha 12 ku roja şembî ye hîn çi bikin bo xelkekî ku xelk bêjtin belê ev mirove kesanên çalak in ew in ku mifa jî te wergirtin nav civakî de. Hewe çawa xwe berhev kiriye hîn dê pêşangeha vekin, hîn dê karên xwe nîşa xelkî den, hîn dê behreyên xwe bo xelkê diyar kin. Sala me hek dibêjin me çi xwe berhev kiriye çunku çi li def me yanî ku dibêjin neketiye destê me heta em şên hindek çalakiya bikin. Zor baş e. Kak Ziyad, hewe çawa xwe berhev kiriye hîn dê bi çi şêwe ev sala xwe bo xelkekî diyar kin taybet wekû serokê rêkxirawê. Belê li vê pirêka kompanya Korek Telekom û Şîrnahiyê Sîpan û Lijna Birîndara li Duhokê û me pirêka rêzgeha Duhokê jî ku kak Feysel dê daxwaziyek me gihandiye ku ewî jî daxwaz kiriye ji vanekî li cenabê cihê parêzgeha li Duhokê Îsmaîl Delîvekê dirist ket em pêk verin. Me li bere em roja sêyî 12 nebîte roja sêyî 12 bîte heftiya cîhaniya xudan pêdiviyên taybet. Li vêrê ne ku dê bêjin şanaziye bo me ku em bikine. Ev e erkeke ser me ku em wan pêmerga vê ev rike boya xudan pêdiviyên taybet xanî ve. Ku em dê hewl deyn hindek şîrînî û hindek kelên dî ku me nevêt bîte reklam wekû serezanê wakeyn ku nav xêzan da ku bizanin ku me ew li bîr in û em û ew êşê me wayê û ew bîra me naçin. Zor baş. Dayê min berev dîmahîkê ve çû, Xabor Xan heger cenabê te peyveka dîmahî bî kurtî tu şêk here bikî. Ez destxweşiyê li we dikem û û peyva min ew e ez roja Xudan pêdivî taybet ez pîrom li cîhanê xirekê taybetî ez li tora me tora Xudan pêdivî taybet ez wan jî pîroz dikem û destxweşiyê li heke dibêjin heval û ew dît xwe dikem û hemî kesan. Baş zor zor spas. Kak Ziyad heker cenabê te peyveka dî bî tu şê kerem key. Spasiya kenalê Badîna dikeyn û taybet bê te ku herdem harîkarê me.